zarok bikin jiyan. Ji bo zarok bikin jiyan. Hazirin bibin pakrewan. Hazirin bibin pakrewan. Qamişlo Efrîn Kobanê. Qamişlo Efrîn Kobanê. Amûdê Dêrik Hesekê. Amûdê Dêrik Hesekê. Tirbespî Serêkaniyê. Tirbespî Serêkaniyê. Bijî Rojavayê Kurdistanê. Bijî Rojavayê Kurdistanê. Azadî. Bê Serok jiyan nabe. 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 Ema îro keyecaneke, heyecaneke ketî nav vî miletî de gerek serokatî îro li ber çavê me baya. Ema Erdogan o, Erdogan o, Erdogan o, Erdogan o. Ka godar bike, em gelê Kurd bi dawî nabin a bira tu baş zanibe. Wê gelê Kurd li dû fikr û ramanên Serok Apo bûn, dîroka Serok Apo bûn. Heta mirinê fikra wî li cem me yî, pirtûkî wî a qose li cem me yî. Felsefa wî li cem me yî, serok dîroka me yî û kesek jî nikare wê dîrokê ji mêjiyê me derxîne. Em ê li dû wê dîrokê bin. Gelê Kurd ez qurbana gelê Kurd im. Bi êcanekê îro giş li vir in. Bi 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 gelê xwe, bi Kurdê xwe, bi Erebê xwe, bi Siryanê xwe, bi Ermeniyê xwe îro her kes li vê derê kom bûyî. Ji bo dîtina serok Erdogan, bira tu dîmokratî bi dîmokratî ji te direvê. Tu çima însanekî enanî yê? Tu gah li vir dixwî, tu gah li wir dixê. Ew ê bi ciwana em ê bisînin. Em ê Kurdistanê jî bisînin. Em ê Tirkiye bikin du parçe ahwa. Em ê we qet qetî bikin illa we ji hev dûr bixin. Eyn em ê Tirkiye bikin du parçe. Û ew ê xizm enê we jî Rojhilat û Rojava û Başûrê Kurdistanê jî. Her çar perçe jî para Kurda tê de heye. Kurd namirin. Bi ciwanê me, bi zarokê me ew ê şûna me dagirin ke em bimirin wê bi hezaran ji şûna me kevin. Serokê me berde. Emrê serokê me derbas kiriye zindanê. Êk heps nedîtibe nizane heps çawa ye. Êk heps nedîtibe nizane heps çawa ye. Serokê me xwediyê felsefa zêrîn e, ne eyb ji te re bû 26 sal we serokê me bi girtin dayê. Roka xweş e îro û me xwest em hîn ji wanî xweştir bibin, dengê serok bibîstin. Erê em ji mala xwe koçber in bes em me bîr kir ku gokê serok şorê bike yanî me mala xwe û bajarê xwe û me gî dayê lekê. Em dixwazin em hîn sewtê wî bibîstin, rûşkandina wî bibînin, canê wî bibînin rehet e. û serkeftin bê ji me re înşallah û înşallah bajarê me jî vegere bo dengkirina wî û dengê wî înşallah ji miletê Kurd gîr re xweş bê û ji wanî bîtir em şehîdan nedin. Em dixwazin sewta wî bibîsin, em dixwazin canê wî rehet bê. Em dixwazin belkî înşallah qerîban derkeve ne bes şorê tenê ne yaziya wî tenê. Em dixwazin bes e zîndan ji wî re bes e. Em derxistina wî dixwazin û miletê Kurd gî vî tiştî dixwaze. Û em îro pir kêfxweş in û em îro wesif nabe qedrê me. Hevalên hêja, her kes wêneyê serokatî bilind bikin heval. Heval bira dengê we.